Dçavê mizgîn Zîlan Axa Hatun da ji dayîkbûna wê ve astengiya dîtinê heye û heta gudbekeceka 15 salî jî bawer nake ku ew ê rojekî bibe werzişvaneka şampiyon. Piştîkop serokê Kulûba Berastengên Dîtinê yê Peyasa Navçeya Diyarbekirê Mehmet Emîn Erdoğan re hev nas dikin, çîroka jiyana wê jî diguhere. Mizgîn Zîlan niha 19 saliye û Tirkiye hem di Olimpiyatên halterê de hem jî di judoyê de navnîşana şampiyoniyê bi dest vaniye. Kulüp başkanım gelip beni buldu. Mamosteyê min Mehmet Emîn Erdoğan ji bo werzîşkarên berasteng bibijêre hat dibistana min û ji şiyan û hewldanên min bawer kir. Pişt re jî min pê bawer kir û ew encam derketin. Bi piştkiriya mamosteyê min li gel astengiyan îro bi dest veanîna van serkeftina ciyê şanaziyê ye. Niha jî em xwe ji bo şampiyonaya cîhanê amade dikin û armanca min ew e ku li olimpiyatên navneteweyî jî ez bi başîn û nertiya welat û bajêrê xwe bikim. Em xwecetî dikim. Mamosteyê Mizgîn Zîlan Axa Hatun û serokê Kulûba wê Mehmet Emîn Erdoğan jî di sala 2021 da Olimpiyatên navneteweyî yên halterê de bûye şampiyonê cîhanê û tîne ziman ku ew jî bi serkeftinê xwe û Mizgîn serbilinde. Hîna dest bi lîsê nekir. Em çûn yanî Mizgîn di malê da pir awa sıxintiya wî hebû falan. İşte me bi bavê diyayî zî xeber da me got işte em wî bînin qeyda spîporê çêkin jê re. Wî çaxê di vî psîkolojiyê da hîna spîporê pir ew nedkirin. Ser wî hewayê min zî örneka xwe min jê re got min got ez ê wek tebûm işte min zî zemankî ez ê wisa bûm. Îja min çû ez bû dinya birincîsî bûm, Avrupa birincîsî bûm, tu çima nebî? û min wî di rêya xwe da yanî rêyeke min ez têda çûm, min wî ser wî hewayê me wî bir salonê îja me mêze kir, pir çalışkan û yeteneklî bû. Mizgîn Zîlan Axa Hatun û Mehmet Emîn Erdoğan du lehengên ku serkeftina bi dest veanîne li gel ku astengiya wana dîtinê heye lê bi baweriya xwe û bi xebata xwe wan encaman bi dest veanîne. Daxwaz dikin ku hemû ên wek wan mînak bigirin û ji bo armancê xwe kar û xebat bikin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.